Sal li pey sal derbas dibe, lê her dem û dem tu sax dibe, rûpela ronîdayî di dilan de. Bavê lavayê her dem sax tu ji bîr nabe. Bi canê xwe yê pak te bar kir, bajarê evînê birîndar kir. Destkeftinên te tev bûn bîranîn ji Qamişlo re ma Nêrgiz û Nesrîn. 16 sal li ser barkirina leyistikvanê dîrokî yê Yaneya Cîhad ya werzişê ji topa pêre û kurê bajarê Qamişlo Heysem Kuço yê ku bi salan keyf û ken û xweşî di dilê piçûk û mezinan de ji kur û keçan diçand û belav dikir derbas bûn. Gubarkirina wî bandoreke mezin di dilê hemî welatiyên Qamişlo, piraniya Rojavayê Kurdistanê ji xemgîniyê hişt û bîranînên wî ta îro nehatine jibîrkirin. Heysem ji dayikbûyê bajarê Qamişlo ye, yekê meha yekê sala 1976 an e. Di sala 1990 de tevlî Yaneya Cîhad ya bajarê Qamişlo bûye û qonax bi qonax di nav astên yaneyê ji ciwanên nûhatî ta asta ciwanan ta tîma mezinan dihate veguhestin di yaneya xwe de. Salên 96 û 97 bi yaneya Şurta ya li Şamê re leyîst ji ber ku ew di şûna leşkeriya artêşa Sûriyê de bû. Heysem riya xwe ya zêrîn di leyîstika topê de di yaneya Cîhad de berdewam kir, piştre hate vexwendin bo berbijêrên ciwanên Sûriyê sala 1996 an da ku rikaberiya qehremaniya Kopa Asya de bilîze. Du caran Kiço wekû baştirîn golvan ji xola Sûriyê ya topa pê re hate xelatkirin, salên 98, 99 û 2000, 2001, carekê ji asta ciwanan û ya din jî ji asta mezinan re bi dest anî. Di heman sala 2000 û 2001ê de ku heft gol wê salê di yek leystikê de bi dest anî li ser tîma Yanaya Meyadîn ku di encamê de tîma Cîhad 14-0 bi ser ket û sê xal bi dest anî. Di tîma berbijêrên mezinan de ango tîma yekem ya berbijêrên Sûriya ya topa pê de çar leystikan leyst, yek ji wan beramberî tîma Erebistana Seûdî bû û ya dawiyê jî beramberî tîma polîsên Bulgarya bû, golek di wê leystikê de bi dest anî. Dawîtirîn golên Heysem li ser tîma Yaneya Cela ya Helebî bû ku sê gol yan jî hatrêkek bi dest anî. Derbarê asta leystika Kiço, rahînerê pispor Kaptên Mûsa Şemas di wê demê de gotibû, Kiço ji roja ku topê dileyze, leystikvanên wek wî kêm in. Nîşanvan bû, baştirîn leystikvan bû ku zanîbû çawa û li kur û li kîjan bîstikê golê xwe bîne û tora tîma beramberî xwe bihejîne. Herdem Pîlanên rahînerên xwe cîbicî dikir. Şema serbar kir bû ku Kiço û hevalên xwe Hesen Çaçan, Qezafî Ismet, Silêman Yûsif, Mahir Melkê, Ebdulxenî, Ebas Mejmar, parasvanê torên Yaneya Cîhad Samir Seîd baştirîn nifş bûn ji leystikvanan li ser tîma Cîhad ve derbas bûn ku vê grûpê tirs dixiste di dilê her tîmekê de dema dadikete leystikgehê lewra bi navê Bu'bu'ê Bakur dihatin binavkirin. Mihyedîn Temo rahînerê cîhadiyê berê jî di pesnê Kiço de got ku Kiço leystikvanekî pir xwedî behremendiyeke taybet bû, zîrek û zana bû ji ber ku hoşeng bû, di her bîstikekê de eger hebû ku Kiço golan bîne. Heysem bi leystika xwe wek pêşmergeyekî ji dil û canê xwe dileyst. Herdem Ken li ser rûkên aşiqên topapê diweşand û dirust dikir. Bi hejmara golên ku ji yaneya Cîhad re tanîn, Cîhad di pileyên herî pêş de bû di xola Sûriyê de. Gelekî Cîhad pêş xist. Li parêzgeha Hesekê û Sûriyê bi giştî golvanên wek wî tune bûn. Pir nêzîk bû ku navê baştirîn golvanê ereb ku li ser asta hemî welatên ereban ew navnîşan dihat kirin, bi dest bîne. Û ji ber ku leystikvanên Yaneya Cîhad zarên bajarê kurdî bûn, siyaseteke nerînî her dem li ser hebû û hewl û pîlan li ser bi dawî nedihatin, da ku Cîhad nebe tîma yekem di Sûriyê de û nûneratiya tîmên Sûrî di kopayên herêmî û erebî de neke û newê naskirin, ku vê yekê her dem bandoreke xerab li ser leystikvanan û paşeroja wan dikir. Kiço sala 2000, 2001ê tîma Yaneya Cîhad kire di pileya duwem de li ser asta Sûriyê. Herwiha ji ber taybetmendiya Qamişlo. Ku piraniya welatiyên wê Kurd in, gelek fişar li ser Cîhad dihatin kirin. Rejîma Sûriyê gelek sitamkarî li ser leystekvanan û yaneya Cîhad dikir. Herî dawî ku qet nayê jibîrkirin, bûyera pêlankirî li dijî Cîhad û Kurdan bi giştî bû, wekû bajar bi taybet. Maça Cîhad û Fitûwa bû ku rejîma Esed pevçûneke pêlankirî li leystikgehê dirust kir, piştevaniya beşek ji Erebên Dêra Zorê alîgirên wan li Qamişlo kir, hejmarek ciwan ji cimawerên Cîhad şehîd kirin. Ew yek bû çerawîska raperîna Rojavayê Kurdistanê, roja ku Kurdan bi yek deng û reng û hêzê dîwarê tirsê şikand, alaya Kurdistanê li seran serî Qamişlo hate hildan. Piştre Qamişlokiyan 32 şehîd wek ku qurbanî pêşkêş kirin. Sî û çend zargul ji bax rakirin li kenê lêva. Jiyana Heysem ya werzişî di roja çarşemeke tarî de di şazdehê meha dehan sala 2002 an de di encama bûyereke hatûçûnê de ku pasaya Neya Cîhad berê wê li tîma Meyadîn ya li Dêra Zorê bû da ku di çarçoveya xola Sûrî ya topa pê de ji tîmên pileyên duwem de beramberî wan bilîze rawestiya û stêrka Kurdî Heysem Kiço li gel ajokarê pasê Mihemed Reşad Yûnis jiyana xwe ji dest dan, hin leystikvanên din jî birîndar bûn. Cemawerên tîma Cîhad ku piraniya leystikvanên wê Kurdên bajarê Qamişlo û derdora wê bûn, serbarî hin leystikvanên Ereb û Fileh, her wiha tîma Tesedî ya li taxa Rojavayê Qamişlo salana xulên topa pê yên gelerî bi navê Xwedê Jêrazî leystikvanê Kurd yê navdar Heysem Kiço bi nav dikir, ji bilî xolên din yên ku li gelek deveran li gundewarê Cizîra Rojavayê Kurdistanê, Rojava bi giştî, bi taybet li Qamişlo, bi navê Kiço bi nav dibûn. Wek wefadariyekê ji mehbûbê dilê ciwanan re Heysem Kiço dihatin rêkxistin. Li Qamişlo leystigehên fermî û yên nefermî bi navê Kiço di berdewamiya salên borî de hatine binavkirin. Ew yek wek dilxweşiyekê li ba malbata leystikvanê Kurd Heysem Kiçoyê navdar dirust kiriye. Keça wî Lava ku niha ciwan e, wisa behsa bavê xwe dike. Ev kir sala 15 li ser wefata bavê me Heysem Kiço û ez rastî ez fexûr im gelkî înû Îtîhad Riyadê jî min kirin navî ev mel'eb û saeta we gelkî xweş bi û saeta ê ku hatî jî gelkî xweş bi û ê ku dilîzin jî saeta we gelkî xweş bi û ez fexûr im înû bavê me tişkî mezin bû ser Mustafa Sûrî û yanî ez gelkî fexûr im înû ez hatim mel'eba wî her sal jî tînim bîra xwe biçûk û mezin jî ji bîra wana re 15 sal jî mirî bes ji bîra kesî neçû. Bi barkirina lîstikvanê dîrokî ciwanê Qamişloka Evînê Heysem Kiço, bavê Lava, Yaneya Cîhad, ciwanên Qamişlo ji Kurd û Ereban, pîremêr û jin û keçên Qamişlo ji perwerên vê lîstika cîhanî ya navdar re mûmeke geş asîmanên Qamişlo herdem ronî dida û navê wê û navê Kurdan bilind dikir, vemirî û Qamişlo û Qamişlokiyan piraniya Kurd û Ereban pê şikestin û gelek rondik li ser hatin barîn û gelek zarok bi navê wî hatin binavkirin. Her wiha gelek stran û helbest jî li ser hatin hunandin û gotin. Heysem Barker lê di dilê heval û dostên xwe de, di civaka Qamişlo de, di dilê cemawerê cîhad de, li hemî leystigehên wê de, Dema ku mirov li leystikgehekê radiweste, li maçên topê temaşa dike, ango dema tu du zarokan li Qamişlo bibîne bi topê dileyîzin, navê Heysem, behlewaniyên wî, şêweyê wî di leystikê de, rewştên wî yê werzişê yên kurdînî her dem sax dibin. Qet Heysem nehatiye jibîrkirin. Elî Omer.